دم باش سلاو و ریس گلی گهداران گلی بشتارین ریزدار جواتا کرد بگشتی از دخوازم در حق روجاوا کرد قدر ملت کرد على قدر دکه در حق روجاوای کردستان ده هنک نرین تبینی شیروه آنجی تثبیت خوب بکن وکی وند زانن ملت کرد به 100 سال آیه لدو قدر خود گره لدو چاره سریا خود گره بزاوا خود که ده انجام ده گورا دمی در فتنته پیش 8 ماه 12 2024 لسوری رژیما گماف ملت کرد اینکار و تنه حساباندیه او رژیم هلوشیه در فتک زیرین جبو چاره نوسا کرد هاتی پیش دیوه کو ام تثبیتنی د مصلحت ملت خوی کرد بینن زمان لوی دمه ده ام دمک دیروکی داره در باسته بن پیوسته هر کردک هر کردن خوناس جوی روشیر بدنک و به هلوس نمینه گوتنه خواه جناکا ده بیجن ببن آلیکار دبکو هر گوتنه خواه تسیره باندوره لسر پیشروجا مافی ملت کرد بجی بکه دبکو هر گوتنه کما تسیره لرایدارین سیاسیین کردا لجهانه بکه لوما آنکا روشا روش آوای کردستانه ده بزاوا آزادی خوازی کردستانه ده دمکی دیروکیر در واسطه بم وکی مگوت 8 ماه 12 2024 ev rejima millet bigişti jene razı hilveşiya. Lever Kürt dive çi bikin. Kürt beri her tiştî rejima hilveşiyayê neku wê ava bike û dîsa bêmaf bimîne. Divê Kürt ji dîrokê dersê derxe. Di dîrokê de Kurda ji dijberê xwe re dewlet ava kirin. Çi li ser navê ümmetê, çi li ser navê demokrasiyê, çi li ser navê biratiyê lê bêparman. Li ser axa Kurda dewlet hatin damezrandin. Sînor hatin danîn di navbêra Kurda de. Loma ji giştika vê tecrüba dibe ku em encamek jê derxin. Rewşekî konjektürel guhertinek di rojlata navî de diqewime loma encamê hilweşandina rejima Sûrî ew bû. Li vir Kurd du babet li pêşiya wan heye. Yekem divê yekrêziya mala Kurd pêk were. Ji bona çi vêya girîng e? Milletek bi temsîliyeta xwe heye. Temsîliyet irada milletekî ye. İrade hebûnê ava dike di afirîne. Loma naka ne dema îdeolojiyê, ne dema ku nakokiyê di navbêra Kurda de em bînin ziman. Kê çi kir û kê çi nekir. Li vir temsîliyetek tê xwestin. Di dewleta Sûriya nûh de ew ê
temsiliyeta milleta were pêş kî temsiliyeta xwe bîne ser masê ew ê gora derfeta mafnê xwe bi dest xe. Loma li Rojavayê Kurdistanê divê em îrada Rojavayê Kurdistanê bipejirînin ewilî, qebûl bikin her beşên Kurdistanê, Başûr, Rojhilat, Bakurê Kurdistanê kadrên wanî siyasî, rewşenbîrên wan, siyasetmedarên wan ne ku xwe bikin berdevk ya jî çarenûsa Rojavayê Kurdistanê. Divê ku rêzê li îrada Rojavayê Kurdistanê em giştik bigirin. Em rêzê li wan bigirin, em piştgiriya wan bikin, di her warî de di dîplomasî û an jî çi pêwîst bibe, em alîkariya wan bikin. Ne ku em xwe li ser wan ferz bikin û em xwe bikin berpirsê wan. Em qedera wan têxin destê xwe. Ji tevdeka siyasiyê Kurda gotina min ji wan giştikare ye. Loma dêvekê ew jî çi bikin? Ew jî temsiliyet bi rêxistinekê nabe, bi partiyakê nabe. Rêxistin û partî beşekin ji millet. Lêbelê divê tevdeka rêxistin û partî û komele û kesayetên serbixwe û rewşenbîr û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê bicivin, di nav xwe de bernamek, programek, destûrek, xalên xwe yê hevbeş tespît bikin, navê coğrafiya xwe destnîşan bikin. Coğrafî dîrokî ne îro a ku tê gotin ne Bakurê Sûriyê. Milletê Kurd ew erda ku li ser dijî ew coğrafiya navê wê Kurdistan e. Divê li ser hebûna herêma Rojavayê Kurdistan protokola xwe, destûra xwe, navxwe serast bikin, xwe hazir bikin ji bo guftûgo û mizakera ku di damezrandina dewleta Sûrî nû de. Dema ew derfet hat, dema ev rejima nû hatiye Kurd muhatap kirin, qebûl kirin, ew ê ban wan kin werin ka hûn çi dixwazin. Na eger wekî kevneperestiya berê, rejima berê, milletê Kurd tu ne bihesibînin, xulamê xwe bihesibînin, eskerê xwe bihesibînin, ji xwe pêwîst nake Kurd here li wê masê rûnê. Eger îrada Kurd qebûl bikin, ew ê jî li ser masê rûnên. Ew mase ew ê îrade hebûna dewleta Sûriya nû di destûrê de destnîşan bike. Di destûrê de divê ku terefê Kurd coğrafiya xwe yê herêma Rojavayê Kurdistanê bi wan bide qebûl kirin. Adu da di destûrê de hebûna nasnama Kurd wekî milletê esil li Sûrî bide pejrandin. Ev tecrübe li Başûrê Kurdistanê jî hat kirin. Dewleta hilweşiya a Sedam li wir de hat nivîsandin ev dewleta Iraqê Kurd û Ereb esil milletin. Di destûra Sûrî de jî gerek bê nivîsandin Kurd hebûna Kurd û evên din kî navê wan çi ye, eger Ereb bin, eger kêmnetew bin kî bin, ew eleqa Kurda pê re tune ye. A girîng ew Kurd li wir hebûna xwe esîl di wê destûrê de bide qebûl kirin. Piştî destûrê de hate qebûl kirin, îjar
جیوشون ده ایجار ایدئولوژی فلسفه سیستم ریوبرنا مدل سیستما دبی گاوا دویمین جبو کردا گاوا اول نه ایدئولوژیه نه پرادیگمایه نه کسایتیا که نه ریخستنه که نه پارتیا که پارتیاک تناخه نکاره تمثیلیت ملت کی بکه لوما پشتی کو د دستور و د آواکرنا سیستما دولتا سوری ده وکی مگوت داخواز ملت کرد هات پجراندن جهلا یاسایی ستاتویا خو به دست خستن اوه جی وکی دولتا سوری بگشتی هرن هلبجارتنا ایجار وی چاقه طرف کرداجی لحریم خواه دکارن اوه هرن هلبجارتنا کی پیشگیریا ملت دگرن کی وره هلبجارتن امی کرد گشتک و ریوبریه مشروع ببینن یانا ریخستنک بیجه چکداری من هیه پارتیا من سرکیه و از تنه تمثیل وی ملتی بکم او ریخستنا تا او چکداری تا حزبات تا نخلقان دیه او هز او قوات آوی ملتیه مادم آوی ملتیه نه آتا که کسی تر ریخستنو پارتیا کیه سببی آوی دوی هر کس و نقطه باش بزانه به و یعنی جمره افته خستن آنها فرانسا و امریکا جبو دیالوگا کرد و کرد دبن ناف بینجی دت درام ملت آده کسک جبو یک ریزیا وی ملتی نبوی ناف بینجی یعنی کرد اساسا ایگو کردا جهدو دور خستیه demek ki Kürt iradavi digelek nokta de destverdan li ser heye. Müdahalek li ser iradavi heye. Rêxistin û partiyê wî tevdeka Kurda demek ki destwerdanek li ser heye. Zextek li ser heye. Guvaşek li ser heye. Guvaşa kê guvaşa dagirkera li ser rêxistin û partiyê Kurda heye. Yana hewce nedikir ku hinek taraf werin bêjin diyaloga Kurd û Kurd dest pê bike. Yekrêziya mala Kurda ava bive. Mala Kurd ji xwe berê Kurdin. Tuna kokiye Kurda tuneyê. Kurda bi xwe bi xwe li talanê hevdû nexistinin. Lê evan rêxistin û partiyê ku tên xwe li ser Kurda ferz dikin bi îdeolojiya bi paradîgma evaya nakokiya di nava Kurda de zêde dike. Loma naxwazim vê gotinê dirêj bikim yani qedera milletekî bi rêxistinakê bi partiyakê çareser nabe. Kî veya ısrar bike ewana têkdarin, ewana sabote dikin, yekîtiya Kurda sabote dikin ji bo Kurd negîni tuman fa. Wana statûko cînin. Wana vê çaxî xizmeta dewletên dagirkera dikin ku îrada Kurda neyê pêş. Ev gerekî em wekî tevdeka civata Kurd vê müdaxalê bikin. Dengê xwe bilind bikin. Rêxistin û partiyê xwe agahdar bikin. Eger em bûnin endamê rêxistin û partiya ne ji bo ku hûn li ser millet, qedera millet îrada xwe ferz bikin. Ême em bûn endamê rêxistin û partiya ji bo pirsgirêka me çareser bike. Ji bo dawa me safî bike. Safîkirin di statûyê de ye. Statû bi dest ket û şûn de îjar hûnê îjar ancak jê û şûn de hûn behsa îdeolojiya xwe û modelê rêveberiyê xwe bikin. Wê çaxê tu me tirsî jî tune ye. Yani ki ji hêla millet piştgiriya xwe distîne ew ê bibe îdarekî meşrû dem bi dem ew ê dest jî bêguhertin. Kî xizmeta vî milletî bike ew ê millet bi dengê xwe sindoqa dengê xwe bide û ew ê bibe berpirsê rêveberiya Kurda.
Lê ê neserkeftî bi milletê Kurd ew ê dest biguherîne. Yani tu problem tuneyê evên ku dibêjin ê me paradîkma me a rast û a gerek ilhem veya bi cî were pir ji xwe bawerin ew ê gerek vê proseyê bihê li gava dida. Piştî stat û bi dest ket û proseya hilbijartina de kî rast e kî durist e ew ê werin sistemê rêve bibin. İdara xwe rêve bibin. Mixwest ez vê bêjim loma jî mixwest ez vê peyamê bidim ji ber ku deng hebûn û bêdengî tunebûne. Ez dibêjim deng hebûn bêdengî tunebûne. Di vê rewşê de çê nabe em bêdeng bimînin. Ji ber ku qedera Rojavayê Kurdistanê bes Rojavayê Kurdistanê tenê eleqeder nake. Em netewekin. Çareseriya Rojavayê Kurdistanê rê ew ê li ber beşên dinê Kurdistanê hatî çemisandin mafî wî hatî tunnekirin ew ê rê li ber çareseriya wî jî veke. Lêbelê li Rojavayê Kurdistanê eger Kurd negînin mafê xwe wê çaxê evên dagirkerên ku hetaneka Kurda înkar û tunne de hesibînin ew ê li ser wê xeta xwe berdewam bin û em ê giştik zerarmend bin wekî netew. Elbet doza me milletê Kurd ne dozekî îdeolojîk û olî ye. Encamê wê tecrübê wê di dîrokê de xuya bû. Riya îdeolojî û riya oldariya İslamî û wan felsefana şikenandin xwar. Kurda tu fayda ji wê nedît. Kurd dibe ku doza Kurd ne îdeolojî û oldarî ye. Doza Kurd ji hebûna mafê milletbûnî ye. Mafê milletbûnî wekî her milletî milletê Kurd jî wî mafî wî wî heqî wî bi dest xe. Ez spasiya we dikim, guhdariya we dikim û hêvîdarim ku win jî vê peyama me, vê mesaja me parve bikin. Em bibin her yek ji hêla xwe de em înisiyatîvê bigirin, em bibin alîkar ji bo çarenûsa Rojavayê Kurdistanê bigîne encamekê mafê xwe bi dest xe, statiya xwe bi dest xe û rê li ber azadiya beşên dinê Kurdistanê vebe. Ez dixwazim vê bêjim dubare silav û rêz û serkeftin ji bo milletê Kurd. Dem baş.